بلێت شەوانن هێژان مژارەی ئەم بەردەوام دکن تفاقە ناوەندێکە کوردستانی لە باکوورەی کوردستانی دی پرۆسەیە هەڵبژارتنی شارێداریان de هەروەها پشتیوێژ بەردەفکی پارتیا ئازادیە کوردستانی پاکێ حەنەفی تورانج دیاربەکرێ میوانی منە سلااف بۆ تێکێکەیە حەنەفی کێکی حەنەفی نوها دەستپێکەیدا پیرۆزباهی بۆ یەکگرتناوە و تەفگەرە دەموکراتیکە کوردستانیشی کو پاک و تەفگەر یەکیتیا خۆ دروستکردن گەلو ئەف تفاقا کو لە باکووری کوردستانەیە وەکی پاکێ هون چی فکر دکن بەرفەرهتر ببە سەکناوە چییە فەرمووکەکی حەنەفی بەڵێ ڕۆژە نەهێ ئێلونێ لە ئامەدێ ئەوێ کۆنگرا یەکیتیە ناوبەرە پاکێ و ئۆتەلەکە تەفگەرێدا بێل دارخستن ئەم ڤیانێک گاوێکی gelek girîng dibînin bi rastî em dibêjin ev tifaq ev yekîtiya siyasî em bêjin ew ê rê li pêşiya tifaqek netewî û demokratîk vebike em bi wê hêviyê tevdigerin û ji xwe pak û tevger jî li ser wî esasî gihîştine hev dibêjin ku ev gaveke me avêt ev gav hê dawiya wî natiye divê ku ev berfirehtir bibe ji xwe me jî ji roja ewil da rêzdar Kek Cemal me gotibû ku li Bakurê Kurdistanê divê ku partî û rêxistinên ku em bêjin diwarê siyasî da şêweya xebata wan yan jî nêrînên wanî siyasî wek hebin lüks e ku partiyê cuda cuda da cî bigirin divê ku bibin yek me got ku eger nikaribin bibin yek jî bira bi hev re di nav tifaqan dabin eger nikarin tifaqa jî ava bikin bira di nav diyalogê dabin eger wî jî nikaribin bikin bira neyartiya hev nekin bira şerê hev nekin me ji roja ewil da me viya gotibû em li ser wê rêbaza xwe ne a bi rastî îcar ez hêvî me ku di kongreyê da ew ê ev mesela tifaqa û hilbijartinê ew ê li serê gelek nîqaş bên kirin û di encama wî da jî em ê bigîjine em bêjin helwesteke hevbeş کێکێ حەنەفی نوها پشتی کێکێ حەنەفی پشتی هەلبژارتنین پارلەمەنتۆی و سەر و کۆماریە لە تورکیە هەستێک لە باکوورەی کوردستانی دروست بوویە کو یعنی کو ئەv hez ji bo binamaya damezrandina tifaqeka Kurdistanî erêniye pozîtîf e dikare yani ji ber ku xelkê Kurdistanê dixwaze ku ew tifaq çê bibe û her tîne ziman jî li Bakurê Kurdistanê gelo ev helbêsta ku di nav raya giştî de heye ji bo germbûna girêdayî tifaqeka Kurdistanî çi bandorê li hereketa siyasî dike li Bakurê Kurdistanê Belê bi rastî xelkê me hetanî ku gihîştin vê nêrîna ku cenabê te anî ziman bedel dan bedel çi ye milletê Kurd li Bakurê Kurdistanê hemaliya çepê Tirka kirin bi serpereştiya xeta ku xurt e xeta ku HDP yan jî partiya keskên çep temsil dikin ew xet Kurda kirin hemal lêbelê Kurd îdî wisa xuya ye ku vekirî berteka nîşan didin û wisa xuya ye ku xwediyê wê xeta xurt ew jî weka ku ji xelkê hinkî dixwazin xelkê îqna bikin di wî warî da weka ku pirsgirêkê wan jî hene çünkü xelk êdî dibe bes e yanî hûn tirkatînin
dibêjin a ji we re li Wanê filan keso al Diyarbekir filan kesê bikin şaredar ya bikin parlamenter ev êdî bes e ev yanê jî li ser wî em bêjin milê siyaseta ku li Bakurê Kurdistanê tên meşandin li ser wana weka ku ewkek heye yanî li ser wana zext heye îcar ême jî alê din alê Kurdistanî jî hin pirsgirêkên me jî hene bi rastî Kek Cemal çi ne pirsgirêkên me em hê jî di nava me da bêbawerî weka ku heye yanî em hê jî nikarin xeteke xurt ava bikin em bêjin bi xelkê xwe re bi rûspiyên xwe re werin cem hev em namzetan tespît bikin û em li dora wan namzeta bibin kom em hê nikarin wî ew bikin ez hêvî dikim ku Kongra Tedeka Tevgerê û Pakê wê riyeveke em tevî saziyên sivîl tevî rûspiyên xwe tevî kesên qebûlbar em namzetan temsîl bikin ew namzetên ku ji wî bajarî bin wî bajarî nas bikin milletê Kurd naz bikin hebûna milletê Kurd naz bikin û mafê milletê Kurd naz bikin hêjayiyên milletê Kurd qebûl bikin kesên wek Şex Saîdê Kal wek Seyd Riza wek Mela Mustefayê Barzanî wek Qazî Mihemed wana li hember wana bi zimanekî erênî û zimanekî em bêjin di nav hürmetê da bikarbînin em kesê wisa em li dora wan kesa em bibin wek kulmekî û em bajarê xwe em bi xwe îdare bikin wê ew xwe bi xwe kirin îdarekirina bajarê me ew ê rê li pêşiya tekoşîna me yî ji bo xwe bi xwe kirina welatê xwe jî îdarekirina welatê xwe jî ew ê veke em di wê baweriyê dane Kek Cemal îcar ji bo ku em viyanê ava bikin divê ku em hinek gav bavên avêtin wan gavan da jî aliyên siyasî divê ku fedakar bin yanî divê ku ji bo ku ez û tu em werin cem hev divê ku ez dev ji hinek tişta berdim tu jî dev ji hinek tiştê xwe berdî û em di tiştên hevbeş da em bibin aliyekî û em bibin hêz pêwîstiya me bi wî heye Belê gelek spas bû te Henefî Turan berdevkê Partiya Azadiya Kurdistanê Pakê ji Diyarbekirê gelme